Rojbaş hevalno. Navê Kurd nîşaneya gelekî ye ku li ser erdê xwe ya dîrokî Kurdistanê ji hezarî salan de dijî. Di vî vîdeoyê de em ê behsa bikaranîna van her du navan bikin, lê ne li cem Kurdan, lê belê li cem miletên din. Em ê bi çend mînakan bibînin çawa ev nav li hemû cîhanê belav bûne û bi nav û deng bûne. Her wiha em ê bibînin çawa dewletên dijî Kurdan hewl dan van navan biguherînin û rakin ta ku hebûna vî gelî û hebûna welatê wî veşêrin an tune bikin. Dema em li muzîka rojhilatî binêrin em ê bibînin ku meqam tê de hene. Meqam sîstemeke ku dengan ango awazan li ser rêbazekî bi rêk û pêk serrast dike û li gorî wan stranbêj distrên yan jî muzîkjen li amêrên xwe dixin. Yek ji girîngtirîn meqaman meqama Kurd e ku wekû ji navê xwe diyar e li ser navê gelê Kurd hatiye binavkirin. Her meqamek ji meqamên rojhilatî hestên taybet didin. Meqama Kurd meqamekî nazik e û bi giştî ji bo derxistina hestên hundirîn tê bikaranîn. Di sala 1948 de şandeka arkeologî ya Fransî li Sûriyê li cîhekî dîrokî li ser Deryaya Spî bi navê Ugarit nexşeke dîrokî dît. Piştî ku gelek lêkolîn li ser vê nexşê hat kirin, diyar bû ku ev stranek yan jî sirûdek vedigere 1500 sal berê zayînê û bi zimanê hûrî hatiye nivîsandin. Ev weke noteya muzîkê ya herî kevn di dinyayê de hat pejirandin. Dema zanyaran hewl da ku vê nivîsê bike noteyek ku niha meriv dikare bibihîse, meqama herî nêzî vê sirûdê meqama kurd bû. Biya we, ev ne girêdanekî balkêş e di navbera hûriyan de ku weke bapîrên kurdan tên nasîn û neviyên wan gelê kurd de. Em ê anha ji muzîkê herin biyolojiyayê ango jiyannasiyê. Her heywanek ango ajalek li ser rûyê erdê navekî wî ya zanistî heye ku ji zimanê latînî tê wergirtin. Wek mînak, navê werdekê yê zanistî ev e. Gelek nifşên ajalan ango heywanan hene ku tenê li ser erda Kurdistanê dijîn, yanî xwecihî ne. Ji ber vê yekî zanyaran gelek ajal li ser navê Kurdistanê bi nav kirine. Wek mînak, navê zanistî yê kewê Alectores Chukar Kurdistanica ye. Navê roviyê sor yê Kurdistanê jî ev e, Vulpes vulpes kurdistanica. Her wiha navê moriya çolê ya ku li Kurdistanê dijî ev e û navê marê Kurdistanê, navê nifşek binpinîkan, her wiha bi dehan navên din. Di sala 2005 an de Tirkiyeyê xwest ku navê roviyê Kurdistanê Vulpes Vulpes Kurdistanica biguherîne. Ji ber ku navê Kurdistanê tê de ye û bi heceta ku yekîtiya Tirkiyeyê dixe metirsiyê. Ji bilî navên ajalan çend navên şênahî û çîçekan jî bi vî awayî hatine binavkirin. Ji bilî guhertina navên heywanan, Tirkiye berê wî bi gelek salan hewl da ku navê qehweya kurdî ango qehwa qizwanan biguherîne. Di salên 1830 heta 1930 hî li Fransayê û piraniya dewletên Ewropî navê qehwa qizwanan weke qehwa kurdî dihat nasîn. Lê piştî Komara Tirkiyê hat avakirin, wan hewl da ku navê vî qehwê bikin qehwa tirkî. Mixabin van hewldanên wan gihan serî û di sala 2013 an de ev qehwe di bin navê qehwa tirkî de ket lîsteya UNESCO ya mîrata xwezayî ya navnetewî. Ser ku bi fermî navê vê qehwê hat guhertin, di roja me ya îro de di nav gelên Tirkiyê weka qehwa kurdî tê nasîn. Ji demên gelekî kêm de ji ber şer û sirginên dewletan Kurd li hemû cîhanê belav bûn. Gelek caran dema diçûn welatên dûr li wan deveran wan keleh û gund û taxên bi navê xwe ava dikirin. Wek mînak, di sala 1440 de dema Osmaniyan berê xwe da Macarîstan ango Hungarya gelek leşkerên Kurd bi artêşa Osmaniyan re şer dikirin û wan li wir gelek gund ava kirin. Yek ji wan gundê Kurd e ku girêdayê bajarê Tolnayê ye û heta niha bi vî navî tê nasîn. Her wiha bi vî şiklî Kurd li Yemenê di sedsala şazdehan de çend gund ava kirin û yek ji wan gunda gundê Beytulkurdî ye ya ku li parêzgeha Mehwî tê. Mînakek din, gelek caran Osmaniyan eşîrên Kurdan surgunê deverên dûr dikirin. Ta ku girêdana wan bi welatên wan re nehêlin. Yek ji van eşîran eşîreta Hemawend e ku di sedsala nozdehan de ew heta Lîbyayê hatin surgunkirin û li bajarê Terablus û Benxazî hatin bicihkirin. Heta roja îro taxek li rojhilatî bajarê Benxazî bi navê Taxa Kurdan heye. Bêrê Osmaniyan jî Kurd li welatên derdorê belav bûn. Gelek mînakên bi vî awayî hene. Di sedsala yazdan de Kurd li kelehekî li nêzî bajarê Humsê hatin bicihkirin û navê wê kelehê di çavkaniyên dîrokî de bû Keleha Kurdan. Di dema Eyûbiyan de jî Kurd di artêşa Selahaddîn de beşa herî girîng bûn. Lewra ew herdem li cihên ku dihatin kontrolkirin diman. Mînakên li ser vê mijarê pir in. Weka taxa Kurdan ango Ruknetîn li Şamê û geliyê Kurdan li bajarê Seltê li Urdunê. Her wiha gelek gund li Misirê bi navê Kurdan hene. Her wiha li herêma Katalonyayê li bajarê Barcelona wekû piştgiriyekî ji bo xebata serxwebûna Kurdan cadeyekî bi navê Kurdistanê hate binavkirin. Di demên berê de jî navê Kurdistanê di pûlên fermî de dihat bikaranîn. Mînaka me ya yekem ji Misrê ye. Ew pûlekî vedigere sala 1904 a ku di wê demê de peyam pê dihatin şandin. Di sala 1969 de jî li Yekîtiya Sovyetê pûlek bi navê Kurdistanê hate belavkirin. Ji aliyekî din de gemî bi navê Kurdistanê dihatin binavkirin. Wek mînak, gemiya Brîtanî Kurdistan SS ya ku di sala 1928 de hate avakirin. Her wiha gemiya MV Kurdistan ya ku di sala 1973 de hate avakirin. Wek ku me dît, navê Kurd û Kurdistanê di her demê de û di her beşê de dihat bikaranîn. Ne tenê ji aliyê Kurdan de, lê belê ji aliyê hemû gelên cîhanê. Ew ê Kurd wek milet û wek welat her bimînin û navê xwe bidin her tiştê girêdayî xwe. Her çiqas hewldan li dijî van navan bê kirin ew ê herdem hebin. Heta vîdeoyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.